Eûzü bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa ka miho çawa ji Xuda re îbadet bike em ê behsa wê kin. Ka gelo miho îbadetê zêde zêde bike yan jî li gorî quweta xwe miho îbadet bike em ê behsa wê kin. Em ê du hedîsa ji hedîsê Pêxember aleyhî selatu we selam jî em ê bêjin û ayetek duê Quranê jî em ê bêjin. Bismillahîrrahmanîrrahîm Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Xuda Azze we Celle gotiya, Me însan û cin çê nekirina illa ku ji me re îbadet bikin. Yanî sebebê çêkirina însana û cina ew e ku ji Xuda re îbadet bikin. Yanî miho Xuda nas bike û miho îbadetê Xuda bike. Sebebê çêkirina me însana û cina ew e ku em ji Xuda re îbadet bikin, em Xudayê xwe nas bikin. Di sûretê Taha de Xuda Azze we Celle wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Taha, Ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Gotiye me Qur'an ji te re neşiyandiye ji bona ku tu pê zorlemîş bibê, ji bona ku tu pê bikevê siqintiyê de. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Xuda Eze we Cella sehlayiyê ji we re dixwazê, rehetiyê ji we re dixwazê, Xuda Eze we Cella naxwaze we bêxê tengayiyê de. Naxwaze ku win zorlemîş bibin. Yanî miho ji Xuda re îbadet kê li gorî quweta xwe, li gorî taqeta xwe. Dibê rojekê pîrekek hate cem Hezretî Aîşa, Xuda jê razî bê, behsa îbadetê xwe kir. Yanî ez hevqasî îbadet dikim û behsa îbadetê xwe zehf kir. Pêxember aleyhî selatu we selam hat, got ma ev kî bû? Got ya Resûlullah filan kesê bû, hatibû behsa îbadetê xwe dikir. Pêxember aleyhî selam got dev jê berda. Yanî bila dev ji vê gotina xwe berdê. Heta ku win aciz nebin, Xuda Azze we Celle aciz nabê. Yanî mana wê çi ya? Heta ku win dev ji îbadet neberdin, Xuda Azze we Celle dev ji xêra ku ji we re yas dikê bi xêra îbadet dev jê naberdê. Çawa win ji Xuda re îbadet bikin, Xuda jî xêra ji we re yas dikê. Kengî we dev ji îbadet berda, Xuda jî hew xêra ji we re yas dike. Êdî însan wextê ku aşîrî îbadet bike û bibetilê dev ji îbadet berdê, xêra îbadetê wî qut dibe. Ema wextê ku îbadet bike û li gorî quweta wî bê li ser wî îbadetî dewam bike, Xuda Azze we Celle jî xêra wî dewamlî yas dike, cezayê îbadetê wî jê re tê yaskirin. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiya, En emelê ku keyfa Xudê jê re tê yê ku dewamlî ya welew ku hindik jî bê. Yanî îbadetê miho bila hindik bê ema bila dewamî bê. Ne ku rojekê duwa zêde zêde îbadet bikê û pey re dev jê berdî. Gelî misilmana Hezretî Selman û Ebû Derda birayê hevdû bûn. Yanî birayê hevdûa di îslamê de bûn. Dê û bavê wan ne yek bûn lê Pêxember aleyhî selatu weselam herdû kiribûne bira. Dibê rojekê Hezretî Selman çû ziyaretiya Ebû Derda. Wextê ku çû mala wî, leqayî Umudderda bû pîreka birakê xwe yê Îslamê, leqayî wê bû meyzan ku madê wê nexweş a, siqintiyê wê hena, a xemgîn a, jê re got ku ma ev çi halê te ya? Got wela birayê te Ebû Derda dev ji dinyayê berdaya, dinya jê re ne lazim a, ti eleqa wî bi dinyayê re nemaya. Dibê bû wextê xwarinê, xwarin anîne cem Hezretî Selman, Ebû Derda jê re got, Go xwarina xwe bixwe, kerem ke xwarin bixwe, ez î bi rojî ma. Yanî xwarin danî berê, go ez naxwim. Hezretî Selman jê re got, Heta tu nexwê? Ez naxwim. Çiko Ebû Derda gotibû ez î bi rojî me ez xwarin naxwim, rojiya sinnet a. Hezretî Selman jê re got, Got heta tu nexwî ez naxwim. Dibê Ebû Derda rojiya xwe şikand tev de xwarina xwe xwarin. Bû êvar, bû wextê razanê, dibê cihê Hezretî Selman danî, got kerem ke li îstiraheta xwe meyzîne ji xwe re raza, rabû ku herê ji xwe re şevlimêja bike, limêj bike Ebû Derda. Hezretî Selman jê re got, got vegere raza. Dibê raziha wextek tê ve çû careke dî rabû. Rabû got herê dîsî limêj bike, Hezretî Selman jê re got, got raza. Dibê dîsî raziha wextê ku di behrê şevê çûn ma behrek ji şevê yanî bû nêzî şeveqê ew evan saetê dawî ji şevê Hezretî Selman rabû û dê li Ebû Derda kir got aha niha raba ji xwe re destilmêja xwe girtin û tev de li mêja xwe kirin. Hezretî Selman ji Ebû Derda re got, got heqê Rebbê te jî di stûyê te de heya û heqê nefsa te jî di stûyê te de heya û heqê mala te jî di stûyê te de heya. Yanî heqê kê di stûyê te de hebî heqê wa bide wa. Yanî îbadetê Xuda jî bika û îstirahetê jî bide nefsa xwe û li mala xwe jî meyzêne, elaqa xwe ji mala xwe jî qut neka. Dibê wextê ku bû sibih Ebû Derda çû cem Pêxember aleyhî selatû weselam û mesela xwe û Hezretî Selman ji Pêxember aleyhî selatû weselam re got, Pêxember aleyhî selatû weselam got ku weka Hezretî Selman a. Yanî heqê Xwedayê te jî di stûyê te de heya û heqê nefsa te jî di stûyê te de heya û heqê mala te jî di stûyê te de heya, her yekî ji wa heqê wa bide wa. Gelî misilmana carekê sê zilam hatine cem Hezretî Aîşa. Diya me Hezretî Aîşa hatine cemê, pirsa îbadetê Pêxember aleyhî selatu weselam jê kirin. Got ka Pêxember aleyhî selatu weselam çi îbadetî dikê, çawa îbadet dikê, bi şêv çiqasî dirabê li mêj dikê? Diya me Aîşa ji wa re got, Pêxember aleyhî selam dirazihê jî, em bêjin bi şêv li mêj jî dikê, carna rojî dikê, carna difitirê. Wextê ku diya me Aîşa îbadetê Pêxember aleyhî selatu weselam ji wa re got, wa îbadetê Pêxember aleyhî selam hindik dîtin. Yanî gotin ku ev îbadetê ku pêxember dike wextê ku em jî vî îbadetî bikin yanî ti derecê mezin ji me re çê nabin. Çunku pêxember aleyhî selatu weselam bêguneh a, gunhê wî ya ewil û axir efû bûna. Pêxember vî îbadetî bike jê re bes a. Ema heçîka em gerek em diha bêhtir îbadet bikin. Dibê yekî ji wa got, Heçîka ez, got ez bi şev narazim. Ez ê dewamlî bi şev îbadet kim. Yekî ji wa jî got, got ez ti cara ez nafitirim, ez ê dewamlî sala wext ez ê rojî girim. Yê sisiya jî got, got ez jî ti cara ez nêzî pîreka nabim, ez zewacê nakim. Pêxember aleyhî selatu weselam bi veher sê însana hiseha Ji wa re got, Go ma win in evanê ku wa wiha gotî? Go belê ya Resûlallah. Go me me wiha gotiya. Pêxemberê Xuda got, Go wellahî ez ji we bêhtir ji Xudê ditirsihim. Ez ji we bêhtir ji Xudê teqwa me, bi bal Xudê ve teqwa me, yanî emrê Xudê bi cih tênim û xwe ji heramiya dûr digirim. Û ez ez carna dirazihim jî Û ez carna jî bi şêv dirabim îbadet jî dikim. Ez carna rojî jî digirim û carna jî ez difitirim û ez dizewicim jî. Însanekî ku dev ji sineta min berdê ew ne ji min e. Gelî misilmana, weke ku me ayeta pêşî got heta umrê miho hebê, heta nefesa miho hebê gerek miho ji Xuda re îbadet bikê, miho Xudayê xwe li bîra xwe bênê. Lê belê Îbadetê mirov gerek miho neyêxê siqintiyê de. Yanî miho bi vî îbadetî miho aciz nebê, acizbûneke ku ku êdî miho dev ji îbadet berdê. Gerek newlo bê. Yanî orte hal, li gorî quweta xwe miho ji Rebbê xwe re îbadet bikê. Bila îbadetê miho dewamlî bê, ji bona ku xêra miho jî dewamlî were yaskirin. Rebbê Alemê îbadetê me teveka qebûl bike. Rebbê Alemê me bigerêne ji wan însanê ku limêj dikin û zuriyeta me jî bigerêne ji wanê ku li ser limêjê dewam dikin. Rebbê Alemê diayê me qebûl bike. Rebbê Alemê me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bike. Rebbê Alemê zarokê me û pîrekê me ji me re bike rohnayiya çavê me ji însanê qenc re me bike pêşîvan. Rebbê Alemê di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê Alemê re bin.